2021 wekû saleka pirî qeyran û derdeserî bo hevwelatiyên Herêma Kurdistanê tête niyasîn. Bigire ji sira xazê û sira panzînê ta digehîte koçkirina hevwelatiya û tengaviyên xelkî li ser sinorê Bîlarûsya û Derya Îce û çendîn cihên dîtir. Li parêzgeha Duhokê jî sala 2021 bi çendîn kêşeyên civakî û xwekuştinê dest pê kir û bi karesata nahiya Girdesîm dûmayîk hat. Hevwelatî jî dibêjin, berdewamiya qeyrana aborî rêja hejarî û bêkariyê li Duhokê bilind kiriye. Alemeke ku bijin pitir bêşûlî ya derbederî Ewropa dibitin û gelek em dibînîn. Alemek hema vê midehê çoyî de heta 250 nefera em xwe dibînin di şaşên televizyona de hêt hatine xerqkirin sebeba bêkarî û hêvîdanî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê pitir pîtey genca biditin û pitir derfetên karî bo genca bînte pêş. Da ku ev gence pitir ku bijim berê xwe nete dewletê Ewropî û yan jî mîna betal van kolana û herîkê ku bijin şola emel nebin. Sala 2021 saleka nexweş bû rastî baran nebû nişke salî bû. Alemeka me gelek çû ji derve tûşî arêşa bû. Yanî saleka nexweş bû. Îş em hêvî dikin sala bêt sala xêr û xweşiyê bît. Rebbil Alemîn rehma xwe bidarêşte hemî cîhanê. Me vê textê kargehek bê şolekê meşruekê mezin bê me vê ji helê duhokê ser şol ken û me divêtin. Mesela xelkê me bit, me me nevêt xelkê ji derve bêt karê me ji destê me bîn te derê. Me divêt projê me xelkê me bîtin, ne xelkekê biyanî bîtin. Am ya nexweş bû. Hevwelatiyek jî dibêjêt, Pêtiviya hikûmeta herêmê waneya ji sala 2021 wergirît û awirekî li rewşa jiyara xelkî bide. Ji ber ku mehal e heta hetayê rewş wesa bimînît û eger guherîn û çaksazî nehêne encamdan, reng e bi şêweyekî dî guherîn peyda bibin. Wextê mişkilek mesela serê mirovî bêtin Mirov dê bi xwe wekî dersa û ew gaş wergirtin. Hikmet jî hosan e. Hikmet vêtin meselan par çi mişkile çêbû, çi ew dî çêbû, çi giranî vêt sala bêt wekî meselan pêngavê zêdetir pavêjtin pitir dilê xelkî xweş ketin. Ratibet alemê dirist bidenê, delîvet karî peyda ketin, şolî bi alemê berhev ketin yanî şîna meselan yê ji dewleteka dî bînin bila xelkî xwe bidete şolî. Heke ev avkî mesela dibêjin jiyana min ya xweş bi ma dê bo çi kurê xwe firê kemê xaric. Eger jiyana min a xweş bi dil ber destê min şol ketin. Mezina dikevin da gotiye pîrê te eqil yan serbor? Pîrê got da û eger serbor bi serê min hatin dê bi xwe eqlî jê wergirim. Hevwelatî jî dixwazin desthilatdarên herêmê bi xwe waneya ji mêjûya dîr û nêzîk wergirin. Berî bibîte êvar û dinya tarî bibît û berpêt xwe nebînin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.